Karwaneka leşkeriyê rejima Sûriyê bi çekên giran berê xwedaya gundewarê Hesekê li Rojavayê Kurdistanê û lê bicî dibe. Duh êvarî jêdereka meydanî ji ajansa Sputnik ya Rûsyê re eşkere kir, rejima Sûriyê bi çek û otomobîlên leşkerî û yên mertal kirî berê xweda Rojhilatê Feratê li Rojavayê Kurdistanê da ku li gundewarê Hesekê belav bibin. Li gor heman jî derê heman karwan ji sê lîwayên rejima Sûriyê pêk dihat derbasî gundên Silmas, Xirnata û Milxêr li Rojavayê bajarê Til Temer bûne û beriya wê jî derbasî başûrê gundewarê Serê Kaniyê bû. Êdî roberê belavbûna xwe li deverê berfirehtir dikin. Hev demê li bo tevgera çekdarên rejimê Hesed vekişana xwe ji bajarê Serê Kaniyê ragihande. Got ku ew yek di çarçoveya rêkeftina rawestandina operasyona Tirkiya leşkerî ku bi navbênkariyekî Emerîkî hatiye. Li gorî hin jêderên Xûcehî jî Hesedê beref Hesekê ve vekişiya bê ku tu çekên xwe ji Serê Kaniyê derxîne. Her girêdayî heman mijarê artêşa Tirkiye grûpên çekdariyên bi ser ve jî duh kontrolkirina bajarê Serê Kaniyê bi giştî ragihandin û di hejmarek vîdyoan de grûpên çekdar dîmenên xwe ji nava Serê Kaniyê belav kirin û bajar ji xelkên wê vala bû û tev jî derbeder bûne. Di roja çaraniya operasyona Tirkiye li ser Rojavayê Kurdistanê de qesadê rêkeftinek bi rejimê re encam da û li gorî rêkeftinê rejima Sûriyê dê lê ser dirêjahiya sînor bi Tirkiye re belav bibe û qesadê derbarê rêkeftinê ragihand bû dê rejima Sûriyê piştevaniya wan bike.